Newroz roja azadiyê û kêfxaşiyê ye. Bi hatina Newrozê bihar tê. Agirê Newrozê ronahî û hêvî ye. Newroza 2026 li we hemiyan pîroz be. Temaşevanên me Rojava TV, temaşevanên me wê li ku derê bin? Em li Rojavayê Kurdistanê ne. Em li Rimêlanê ne. Em li çand û hunera Aram Dîkran ne. Ji vir de, ji dilê Rojavayê Kurdistanê wê li ku derê dibin? Qamişlo, Hewlêr, Mehabad, Amed, em dibêjin Newroza we pêroz bê. Em bi xêr hatina we hemiyan dikin. Îro di vê dikê de li ser vê sehnê em her du bi hev re bi dilekî herî bi dilekî herî germ û bi kêfxweşî îro Newroz e em ê agirê Newrozê bilind bikin û coşa bi coşa we em ê dika xwe reng rengîn bikin. Wîn bi xêr û ser sere û ser çava hatin. Lê ji vir de em dixwazin silavkê bişînin. Ta ji Dêrikê heya Qamişlo, heya Kobanê, heya Efrînê û Şêx Mesûd û Eşrefiyê, agirê Newrozê îşev li hemû çiyayên Kurdistanê bilind dibe. Miletê şoreşger, dayik û bav in, xwişk û biran in, mamoste ne, şervan in. Wîn hemî bi xêr hatine. Wîn dilê Rojavayê Kurdistanê ne. Wîn hemû şervan e. 15 sal in e dayikê me bi dengê lêliya şervanê me bi çeka xwe li pîşê Vê welatî diparizin, mamoste zarokê me perwerde dikin, hunermendê me bi stran û govendê xwe parastina vê welatî dikin. Em ber wê dibêjin, şeva we bi xêr bê, Newroza 2026 Newroza azadiyê bê. Wîn bi xêr hatine. Wîn bi xêr hatin. Şevek pir xweşî ye. Em niha li Rojavayê Kurdistanê ne, kesên niha li me temaşe dikin çi li welatê me çi parçe Kurdistanê û li dervayî welat. Ji ber ku me nirî di vê dawiyê de hemû miletê me keseyetin li Ewropa hemî daketin çalakiyê. Ji vir de em dibêjin Sersala we pîroz bê, Newroza 2026 li we pîroz bê û Newroza azadiyê bê û demek nêzîk de hemû vegerin welatê xwe bi bi miletê me welat xweş dibê. Lê em gelek spas dikin ji bo Bi rastî jî her kesî ked dayî ji bo vê hêvarê, ji bo meclisa Girgêlekê, Rimêlanê, hemû miletê me keseyetin li vir hazir bûne û spasiya spasiya em bêjin navenda Aram Dîkran dikin û hemû keseyetin tevgera çand û hunerê gelek spas ji bo wan jî. Em bi navê malbata şehîda Hacer Mihemed dawetî ser dikê dikin ji bo axaftina xwe bi we re parve bike. Çepkên hêja. Silavên germ ji bo hemû malbetên şehîda. Destê dayika yek û yek maç dikim. Xêr hatî. Newroza we pîroz bê. Ez jî bi navê Meclîsa Malbetê Şehîda bi navê Meclîsa Malbetê Şehîda ez bi xêrhatina we hemiya dikim heval nû û ez cejna Newrozê li we hemiya pîroz dik û mubarek dikim û ez li malbetê şehîda, li dayikê şehîda, li bavê şehîda, li hevjînê şehîda, li zarokê şehîda li hemiya pîroz û mubarek dikim. Û li Rêber Apo he pîroz dikim û miletê me yî û gerîliya serê çiya he pîroz û bimbarek dikim û ê hevalê me yî heps û zîndana de jî he pîroz û bimbarek dikim û hevalê me yî girtî û ê heps û zîndana û hevalê me yî eskerî asayîşê û her hêzey me yî eskerî tevayî he pîroz û bimbarek dikim. Û pîroz be, pîroz be, pîroz be. Em jî pîroz dikin. Newroza te jî pîroz be. Îro Newroza me ne tenê Newroz e. Îro şahiya Newrozê ye. Îro cejna Remedanê ye. Îro rehetiya dilê dayika ye. Hêro esîrê me ên dîlgirtî tên berdan, dilê her dayikekê di cî de dimîne û bi kêfxweşiya xwe Newroza xwe bi we hemiya re parve dike. Bi rastî jî şevekî gelekî dewlemend e, gelek dengxweş bi me re ne. Stranên xweş ê şev ê diyarî we bikin. Hin zarokê hunermendê Cizîrê ne, ê Kobanê ne, ê Efrînê ne. Ê şev gelekî dewlemend e. Em weva bi xêratina Koma Cûdî bikin. Çepkên hêja, çepkê wey germ karîne ji bo Koma Cûdî. Îşev bi coşa dilê Rimêlanê, bajarê Rimêlanê, em ê coşa we, dengê we bi hemî cîhanê gînin. Hûn bi xêr hatine. Newroza 2026 li we pîroz bê, cejna Qurbanê, cejna Remezanê li we pîroz bê. Her sax bê Newroza 2026 li hemî Kurdan pîroz bê, bi taybet Rêberê Rêberan Serok Apo pîroz bê. Dê kerem kin. Hevalno em jî cejna Newrozê li we hemiyan pîroz dikin. Bi rihê Kawayê Hemdem, bi rihê Ziyad Heleb, bi rihê Mazlûm Dogan em ê vê Newroza xwe birêve bibin û em ê vê Newrozê diyarî bikin li giyanê hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê, li Rêber Apo û bi taybet li dayikên şehîda. Em pîroz dikin, hêviya me ew e ev sal sala yekîtiya her çar parçe Kurdistanê bê û Kurdistana azad. Her bijî hevalno, her bijî. Alo. Alo. Alo, alo. Alo, yek. Alo de. Cejnelê xezirne vano şahiya ser sala me ye. Dahola me gurme gurme dîlana me heye û heye. Cejnelê xezirne vano şahiya ser sala me ye. Dahola me gurme gurme dîlana me heye heye. Her gel bi rengê xwe werê, Newroz guldana gela ye. Her gel bi rengê xwe werê, Newroz guldana gela ye. geş e, mûm û şemal û şe'le ye. Dîlangerê me dilêr in, Newroza me bi wate ye. Agirê me gur e û geş e, mûm û şemal û şe'le ye. Dîlangerê me dilêr in, Newroza me bi wate ye. Sirûda evînê lêxê Newroz e ser sala me ye. Sirûda evînê lêxê Newroz e ser sala me ye. Tu bi xêr hatî Newrozê li ser sera û li ser çava. Vaye te geş kir doza me Gulîstana Rojava. Tu bi xêr hatî Newrozê li ser sera û li ser çava. Vaye te geş kir doza me Gulîstana Rojava. Çepkê we heval û çepik çepik. Gula reng daye buharê, seyran xweş e li gel yarê. Newrozê deng da darê, bigirin dîlan ta êvarê. Gula reng daye buharê, seyran xweş e li gel yarê. Newrozê deng da darê, bigirin dîlan ta êvarê. Dîlana me xweş dîlan e, serkêşiya qîz û xortan e. Dîlana me xweş dîlan e, serkêşiya qîz û xortan e. Nêrgiz vebûn li zinara, bên vedane li beyara. Mila bidin milê yara, geş bikin vê roja ciwan. Nêrgiz vebûn li zinara, bên vedane li beyara. Mila bidin milê yara, geş bikin vê roja ciwan. Lê xwedî bin wek her cara, tenê ew ser sala me ye. Lê xwedî bin wek her cara, tenê ew ser sala me ye. Tu bi xêr hatî Newrozê li ser sera û li ser çava. Vaye te geş kir doza me Gulîstana Rojava. Tu bi xêr hatî Newrozê li ser sera û li ser çava. Vaye te geş kir doza me Gulîstana Rojava. Hevalno ev stran taybet diyariye ji Girkêlekê û ji Rimêlanê ji Rojava taybet hetanî bi Îmralî ji bo Rêber Apo. Hevalno çepkê we çepik çepik. Bila rihê Newrozê were bidê. Ji rewşengehên Apo hatin, evîn û zana xwe şinatin. Rewşengehê Apo hatin evîn û zana xweş hilatin. Tovê xweseriyê gor çandin li ser koka xwe heşîn hatin. Tovên xweseriyê gor çandin li ser koka xwe heşîn hatin. Apo bizave, Apo Newroz e, her ka pênciye ya pîroz e. Apo sazman e, Apo Newroz e, her ka pênciye ya pîroz e. Tê qadên şer de serwerin Gel diparêzin sîperin Tê qadên şer de serwerin Gel diparêzin sîperin Seriya jînê vîn perwerin Çareserin hem rinçberin Seriya jînê vîn perwerin Çareserin her rinçberin Apo bizave, Apo Newroz e, her ka pênciye ya pîroz e. Apo sazman e, Apo Newroz e, her ka pênciye ya pîroz e. Her bijî evan her bijî. Baba her demî jîndar e, hemberî girgamêş bêdar e. Baba her demî jîndar e, hemberî girgamêş bêdar e. Di cîhana cir û jor de Enkidu her timî mêrar e. Di cîhana cir û jor de Enkidu her timî mêrar e. Apo bizave, Apo Newroz e, her ka pênciye ya pîroz e. Apo sazman e, Apo Newroz e, her ka pênciye ya pîroz e. Rûçkin derewan diziya Erşin loyesan hejiya Rûçkin derewan diziya Erşin loyesan hejiya Çerxa dewletê çetgeriya Xweza ji nû ve dikeniya Çerxa dewletê çetgeriya Xweza ji nû ve dikeniya Apo bizave, Apo Newroz e, her ka pênciye ya pîroz e. Apo sazman. Botanê way way. Lê dugirê ket lê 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 ji Botanê lê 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 ji Botanê way way. Çek bi desta lê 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 çûm Garzanê lê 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 çûm Garzanê way way. Çek bi desta lê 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 çûm Garzanê lê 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 çûm Garzanê way way. Çek bi desta lê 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 çûm Garzanê lê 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 çûm Garzanê way way. Çek bi desta lê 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 çûm Garzanê lê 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 çûm Garzanê way way. Her bijî heval her bijî. Geç û xortê lê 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 Kurdistanê lê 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 Kurdistanê way way. Geç û xortê lê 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 Kurdistanê lê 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 Kurdistanê way way. Geç û xortê lê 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 Kurdistanê lê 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 Kurdistanê way way. Geç û xortê lê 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 Kurdistanê lê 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 Kurdistanê way way. Al rakirin lê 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 serê çiyane lê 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 serê çiyane way way. Al rakirin lê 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 serê çiyane lê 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 serê çiyane way way. Al rakirin lê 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 serê çiyane lê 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 serê çiyane way way. Al rakirin lê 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 serê çiyane lê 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 serê çiyane way way. Her bijî heval her bijî. Wê azad kir lê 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 Kurdistanê lê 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 Kurdistanê way way. Wê azad kir lê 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 Kurdistanê lê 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 Kurdistanê way way. Wê azad kir lê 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 Kurdistanê lê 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 Kurdistanê way way. Wê azad kir lê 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 Kurdistanê lê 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 Kurdistanê way way. Wê şewq bide lê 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 cîhanê lê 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 cîhanê way way. Wê şewq bide lê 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 cîhanê lê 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 cîhanê way way. Wê şewq bide lê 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 cîhanê lê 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 cîhanê way way. Wê şewq bide lê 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 cîhanê lê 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 cîhanê way way. Bi girê ket lê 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 ji Botanê lê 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 ji Botanê way way. Bi girê ket lê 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 ji Botanê lê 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 ji Botanê way way. Çepkê we hevano çepik çepik. Serok Apo Rêber Apo Serok Apê me Fikr û qelêş û polîtîk Serok Apê me Serok Apo Rêber Apo Serok Apê me Fikr û qelêş û polîtîk Serok Apê me Serok Apê me Ziman karê me Serok Apê me Ziman karê me Hevre hevre çepkê we hevano çepik. Zordestî ser rojhilata navînî gêran Sînorê ket xwar bû zinar tim lê ser gelan Zordestî ser rojhilata navînî gêran Sînorê ket xwar bû zinar tim lê ser gelan Tu hatî ji Kurdistanê tu bû mîrêzan Fikr û bawerî û rêya te bû ar û gulxan Serok Apê me ziman karê me Serok Apê me ziman karê me. Serok Apo Rêber Apo Serok Apê me Fikr û qelêş û polîtîk Serok Apê me Serok Apo Rêber Apo Serok Apê me Fikr û qelêş û polîtîk Serok Apê me. Serok Apê me ziman karê me Serok Apê me ziman karê me. Tev hazirên vatê meşin li ser şopa te Top û qelem û yekîtî tev bû şanê te Tev hazirên vatê meşin li ser şopa te Top û qelem û yekîtî tev bû şanê te Tu bûyî mizgîna azadî felat ya gelan Sund û peyman em bimeşin bi fermanê te Serok Apê me ziman karê me Serok Apê me ziman karê me. Serok Apo Rêber Apo Serok Apê me Fikr û qelêş û polîtîk Serok Apê me Serok Apo Rêber Apo Serok Apê me Fikr û qelêş û polîtîk Serok Apê me. Serok Apê me ziman karê me Serok Apê me ziman karê me. Her bijî hevano her bijî. Gelek spas ji bo coşa we. Dîsa jî Newroza 2026an li Rêber Apo, li şervanên me yê azadiyê, li hemû gelê me pîroz be. Hûn xêr hatin ser çava hatin. Gelek spas ji bo Koma Cûdî. Çepikik hînê germtir û bi coştir ji bo Koma Cûdî. Her bijî ji bo coşa we. Hevalê Şerîf em binêrin ka heval Şerîf di nava gel de çi ji bo me amade kirî. Wey gelek spas, gelek spasiya te dikin heval Newroz spasiya Koma Cûdî dikin spasiya miletê me dikin. Bi rastî jî coşkî gelekî mezin miletê me li vir e. Ka vê zarokine şêrîn li vir ne û çawa ne baş ne? Navê we? Romav. Tu ji ku derê hatiye? Ji Girkêlekê. Tu çi dibêjî ji bo Newrozê? Newroza we pîroz be. A te jî pîroz be. Tu çi dibêjî? Navim Jînê ye. Bijî ji we re. Hevalê Hesen Goçer jî li vir e. Bi xêr hatiye. Hevalê Hesen Newroza te destpêkê pîroz bê û cejna Remezanê jî li we pîroz bê. Tu di vê rojê de tu dixwazî çi bêjî? Ez vê Newrozê ya 2026 a ez li bo gelê Kurd û di şexsê şehîdên Newrozê de ez hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînim û bejda xwe li ber wan ditewênim. Niha Newroza 2026 a Newrozekî balkêş ji ber ku çira em di rewşekî hesas û dîrokî de derbas dibin. Û hîn zanin ku. Ev êrîşê ku li ser me hatin çêkirin, li ser Rojava hatin çêkirin, bi pêvajoya aştiyê, aştiya civaka demokratîk, sekna Rêber Apo karî va êrîşa bide sekinandin. Em vê vê munasebê em Newroza Rêber Apo hezar carî silav dikin û pîroz dikin. Spas ji bo we. Gelek spasiya te dikim. Dayê tu çi dibêje cejna we pîroz bê. Pîroz bê tu sax bê her hebê. Em rabin. Serî de em Newroza 2026 ê serî de roj û ronaya xwe Rêber Apo pîroz û bimbarik dikin hezar hezar carî. Wê bê Rêber Apo jiyan ti cara wê nebê. Heta Rêber Apo ser Sûra Amedê em wî silav nekin rûniştin jinê re bi taybet. Çiko şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Dewlet serê Xwedê û serê Rêber Apo em gihandine vê astê, ne ku em ji malbatê xwe elimîne yan civaka xwe, em ji wan şehîdê ku xwe kirine pir ji me re, em di hizûra wan de ne îro em bejna xwe tewênin, em ê ti cara gava paş de navêjin, em sozê didin, em ê li qada bin, li ser piya bin heta em Rêber Apo Ji wê zîndana faşî, ji wê zîndana tarî Erdoganê faşî xilas nekin, heta em Rojava jî bi giştî em ji komê çete xilas nekin, weke jin wê rûniştin ji me re eybê rastî. Dîsa serî de em Newroza 2026 e li civaka xwe hemûyî pîroz dikin. Em xemgîn in rastî ji bo êsîrê xwe, girtiyê xwe, windayiyê xwe em xemgîn in. Dîsa em bêjin serkeftin ya vî gelî ye. Kesî welatê xwe nestandiye bi qurban û heyran. Di himberê wê de xwîn û xwêhdan e. Îro me ew jî da. Em ê li ser piya bin, em ê li qada bin. Serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bijî Serok Apo. Wey gelek spas Yadê gelek spas. Bi rastî jî ev dayikê me ne. Em moralê xwe ji vê dayikna digirin. Bijî Kurd û Kurdistan bijîn dayikên me. Tevayî çepkên ji bo dayika. Te jî cil û bergeyê kurdî li xwe kirine. Cejna te pîroz bê. Cejna we jî pîroz bê. Silav û rêz û hurmet ji bo we, ji bo keda we. Cejna Newrozê li gelê Kurd pîroz bê, li her çar parçeyê Kurdistanê, li gelê li gelê Kurd li Ewropa, li Li dayik û bavê şehîda, li malbatê şehîda em ê hewl bidin ku cejna Newroza 2026 em ê bikin cejna azadiya Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo a fîzîkî. Serkeftin ji bo gelê me, em ê azad bin. Silav û rêz. Gelek spas. Em ê niha berê xwe bidin cem hevala Newroz ka min hunermend kî ne, kî ji me re amade kirine. Em ê jî naka bi dengê herîn xweş, bi dengê jina bedew em ê dika Newrozê bixemlînin. Berî em dika Newrozê dixemlînin gotinik Rêber Apo heye. Min dixwest bibim dengik ji bo her kes bibîse. Min dixwest wêneyekê xêz bikim ji bo her kes bibîse. Ji bo welat û hemî cîhanên Rêber Apo. Em ê niha jina bedew a dengxweş a bi xemla xwe û dengê xwe dika Newrozê bixemlîne, em dibêjin kerem ke Hunermend Şadiye Çepki germ hûn û hunermenda qedir bilind Şadiye. Ez jî destpêkê bi navê xwe, bi. Bi navê hemû hevalê xwe yê Navenda Aram Tîgran, Newroza 2026 a li hemû kesên hazir, li dayikên şehîda li her çar parçeyê Kurdistanê, li Rêberê Rêbera, Rêber Apo, li hemû şervanên me, li hemû birîndarên me yên şoreşê bi hêviya ku Newroza 2026 a bibe Newroza yekîtiya gelê Kurd û Newroza serkeftinê. Wey Salih kurwa min got dilê min ê ax behra Wanê. Deqayîq û kelek çiya kelekê xwe berdanê. Salayî sal berê Salihê pisman dana hepsa Diyarbekira şewitî 101 salê dam danê. Aman aman Saliho loy oy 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 Aman aman mehkumo loy oy oy Aman aman wezne minim ya derbenele. Wey Saliho kurwa min got ez ê bexşekî mala bavê xwe pîvaz kim. Ez ê ava helal û heram tevlî rast kim. Ez ê zêrê serê xwe bifiroşim delalikê dilê xwe ji hepsa Îmraliyê xilas kim. Aman aman Saliho loy oy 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 Aman aman mehkumo loy oy oy Aman aman wezne minim ya derbenele. Ah ay ay. Gururê mêrîşta neyara. Neyar têk şikandin serî lê gerandin Neyar têk şikandin serî lê gerandin Bi hêza zend û benda Newroz ragandin Bi hêza zend û benda Newroz ragandin Newroza şîrîn e sar sal û vejîn e Newroza şîrîn e sar sal û vejîn e Tu bi xêr hatî Newroz her ji bo me bîne Tu bi xêr hatî Newroz her ji bo me bîne. Jin û jîn û jîndarî berxwedan el vî warî Jin û jîn û jîndarî berxwedan el vî warî Cî xwe da wenda ye qet nabe bi batarî Cî xwe da wenda ye qet nabe bi batarî. Çira dîroka rejîm xweş narîn û binevşîm Çira dîroka rejîm xweş narîn û binevşîm Pêşenga şoreşê me stêr û çiraxa geşêm Pêşenga şoreşê me stêr û çiraxa.